Hemû demê we xweş bin temaşevan ên Dirbêsî FM. Cejna we teva pîroz be em cejna qurbanê li hemû bînerê xwe jî pîroz dikin. Guhdarê me wekî her car ji bernameya gundê me em li we vegeriyanim xelekeke nû. Xeleka me îro li gundê Xasê ye. Ka em xelkê vî gundî nas bikin, dîroka vî gundî em nas bikin. Bi awayekî berfireh em ê gera xwe li hundirê malên vî gundî bikin ta ku em ziraviya vî gundî û dîroka vî gundî jî nas bikin bi me re bin. Bînerê me ji xwe niha jî em li odeya gund rûniştîne. Apê me me re ji xwe ka em wî nas bikin. Gundê Xasê bi awayekî berfireh bi ziraviyê wê em nas bikin. Merheba apo ji te re. Gelkî bi xêr ehlen we sehlen. Apo navê te bi xêr? Navê min Xelbî Mihemedê Şehoyî. Gelkî bi xêr apo. Apo te xelkê vî gundî yê, tu li vî gundî çêbûyê, bavê te hat vî gundî. Em dixwazin tu ji me re behs bikî, qal bikî. Wek çi yanî? Yanî destpêka hûn hatin gund, bavê te bû, kalkê te bû? Bavê min bû, kalkê min bû, gund ê me bû. Û em ji Tirkî daketin, xîlafek çêbû di orta me û merivê me de. Û em daketin hatin, me li dora 30-40 hezar dolim girt. Erdê me giş çû. Hikûmetê ji me stend. Gund a ode a gund e û em giş merivê hevdû ne. Bi ereb jî di nav de hene û remaka jî di hene û xeynî remaka jî di nav wan de hene. Him eşîr em giş mitefiq in bi hevdû re. Em giş birayê hevdû ne û wacibatê me yek in, kêfa me yek e, taziyê me yek in, giş yek in. Apo ev gunda emrê wê çiqas ev ev oda em lê rûniştî emrê wê çiqas? Ev ode emrê wê di çel û şeşa de ye. Eyamê toşa begara û kîkan. 46 de A di 46 de. Û gund ev bû çend salî wî hatî ava kirin? Û gund Xwedê dibin belkî belkî di hema li dora 1900 î. A û belkî kêmtir bijî wala. Apo hûn di vî gundî de meîşeta we ser çi ye? Hûn jiyana xwe çi dikin? Meîşeta me li ser heywana ye. Em ji xwe re zîraetê dikin. Bîrê me hene. Hinek gundiyê me felahê me ne li cem me ne û em ji xwe pê dieyşin. Em giş em hevdû dikemilînin. Ev gund em û felaha û xeynî felaha em giş hevdû dikemilînin. Em giş alîkariyê bi hevdû dikin yanî ti ferqî li cem me tune neqeba viya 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 li cem me tune. Ji xwe min nas kir jî ku eşîreyên di gund jî baş in, hejmara wan baş e, ededê wan baş e. Erê, hin şixulê nehdeh eşîran e. Erê, nehdeh eşîran e. Çûn û hatina we bi ser hevdû di çawa? Xwedê ne bi ser got, di wacibata de, di teziya de tu nizanî ev azayî a kê ye, a ereba ye, a remaka ye, bi îtîbar gund ê remî ye. Gund ê remaka ye. Em xwedê min giş bi hevdû re ne, yanî her yek Wezîfeta xwe dike bi şiklekî. Û beynema berê berî berî demakê yanî şolê 10-15 sala kî li vî gundî bimiraya vî gundî serê marê nanek ji wan re çêdikir. Nedişt xwediyê taziyê bixe ser bi şiklekî. Gund wek vî gundî bi edeb û bi îhtîram tune bû. Yanî qidwê ji vî kîkanî gişî re bû. Apo weke pirseke din jî min dixwest ku ez bikim. Bi çûkaniya te li vî gundî heta roja îro yanî te çilo derbas kir ev rojê hemû jî? Xwedê em zarok bûn em ji xwe diçûn çivîka em diçûn nav bîstana bîstanê gundiya a ez talib bûm cakê teqrîben heya sefê niha jî min xwendibû min min Hesekê dixwend a yan min giş min ser got em birayê hevdû bûn wallah zarok jî bi hevdû re bûn yanî. Saeta te xweş be apo em gelekî memnûn in ku te îro mêvantiya me erê kir. Hemseran de înce û saeta we jî xweş û êdiya we bimbarek bû dekerem kirin înce em ê herin tu ez û te û birazê me qehwekê jî vexwin va biraziyê min jî gund gundê me yî û em giş bi hevdû re ne Xwedê tu xîlaf di orta me û ey gund tune yî yek xircerek çê hebê Xwedê em giştik ser serî bîne em ê herin wî vegerînin û wan hevdû bînin ebeden yek nexweş bê Xwedê yekî nexweş val vê de yî belkî ev sed neqlê me ez derim cem. Xwarziyê me yî ev got kişî derim cem. Ji xwe xweşbûna gunda ku ev îçtîmaiyetê lê ev danûstandin. Bi xwedê êvarî jî bi xwedê yanî mistewa gundî exî xortê me giştin ma va ê min du denê yek li Kurdistanê ye yek li Swêdê. Du dil cem min in. Bi yaxî bi xwedê wekî li heywanê me hene ewê me hene îca ev ya feqîr we veqetiya yî. Ew jî meselen ji xwe re karê xwe dike demî hevala bûye ji xwe re yanî yanî belkî êvarî carna em carna deh li hewşa odê rûnê. Xwedê carna ez û birê xwe tenê ne. Qehewa me û çaya me li ber me ye. Û em ji xwe şevbêrka xwe temam dikin. Apo te çîrok nayên bîra te got vê odê çêbûye ev oda min lê rûniştî. Eyamê berê. Eyamê berê. Çiqas zilam lê rûniştin, çîrokê we çi bûn, gotinê we tê de. Ev zilam, ev ode 20 metro ye. Wellahî ji wir heya vê de giş gundî. Evana tune bûn, nefade tune bûn, gişta rehmetiyê Reşo qehweçiyê me bû. Qehwe dida vê alemê giştikî û yek li piyekî, xwedê yekî na bi yek piyê xwe ahwa dîne ser balîfa. Herê qutiya wî li ber wî çixara xwe vedixwar. Heya saet 12 lukus jî al vê de bû, o çaxê karebe tune bû. Ê me em em dieliqîn bi taseke avrê, Em diman îca karê me tune ew tasê berê mezin. Me rê av bida vê alemê û ca awa birçan dara. Erê Xwedê. Yanî karê me ji ewil de ev gund bû nanek çêdibû wellahî bavê me bi Xwedê wekîl mêvana nedixwar bi gundiyar dixwar. Bi gundiyar dixwar wellahî bes bariya ewil wê tenê hewa bixwaraya û ne ne ji erdayî ya vir diya wê dî û ji gundiyar bixwesta bi Xwedê cefnî ji wir dihat heya vir heya vir heya vir Em giş birayê hevdu bûn û heya anha jî tiştek di orta me tune. Em bi hêvînî jî ku em temennî jî dikin ku ev hezkirin navbera gundê me di bimînin hîna û îctîmaiyeta me jî hîn bêtir zêdetir jî bibîne. Spasiya te dikin careke din gelekî spas. Ya ehlen we sehlen û saeta we jî xweş û îdiya we jî mimbarek bê û mala we jî av be û a te jî û a birazê jî. Gelekî spas û hûn gelek eydan bifînin. Merhaba yabo. Ahlo bsarê ser çava. Gelekî bixêr. Yabo em dikarin navê te nas bikin? Mihemedê Hec Xelîl. Gelekî bixêr ser çava. Yabo sax bi Rabbî. Yabo tu bi xwe ji gundê Xasê ye yan na? Em ji gundê Xasê. Tu li gund çêbûyî yan bavê te hat gund? Em dixwazin hevkî vê çîrokê ji te nas. Bavê min hat gund û ez çêbûm. E. Gundê Xasê yanî ev bû çend salî hatiye avakirin, tên bîra te? Nayê bîra min zû de ye kevn e. Kevn e. Ti jerî meselen bavê te kalkê te wana heger tu gihaşt ser wan ji te re qal nekirin no destpêka hatin gund, gund çawa bû, çend mal tê de bûn wê çaxê? Berê guh ev xas file tê de bû û mala cenan tê de bû. Em piştî wan çêbûne. E anha gund ava bûyî bûyî ser sed malî re. E. Ji xwe te ji min got zêdî sed malî di vî gundî de ne. Çend malê meskûn in ana di gund de teqrîben? Giş meskûn in. Giş. Ya bo ew bi xwe te nas dike navê gundê Xasê ji çi hat? Yanî çima ev nav li vî gundî kir? Ya bo em em ha em tin vê de Xasê navê wê Xas. Çi gund çi mana wê yê em nizanin. Ya bo ana win weke xelkê vî gundî yanî tu bi xwe çilo dieyşê te berê we çi kar dikir? Erdê we li vê de heye yan hûn kuleka xwe dikin çi mersi? Erd ê wediyet de. Û em amil bûn soxurî me pembo ji xwe çê dikir em dieyşiye. Em însanî feqîr bûn. Milkê me tune bû. Hesnê me tune bûn, me'melê me tune bûn û zîraet me diçand em pê dieyşî û li alîkî pembo em ji xwe re pê dieyşî. Saeta te xweş viya bû em gelekî kêfxweş bûn ku îro em cil te rûniştin. Ser çavê me. Çavê te sax be gelekî spas. Wê heya vir ser her du çavê me. Merheba Yadê. Ser çavê Yadê ehla we sehla. Yadê em dikarin navê te nas bikin? Navê min Gulê Gula Şêx Mûs. Gula Şêx Mûs. Hemed Elî. Hemed Elî. Ser çavê min Yadê. Yadê em dikarin emrê te nas bikin? Emrê min xwedî hema neh deh birakê min ez ne tedî berê seclandin tune bû. Îjan û kadî xwedê zanê min negihandî sedî. Nêzîka nodî 95 tişkî bê hîn heye. Emir derbas kirî. Erê emir emir giş be inşallah. Emir giş erê wala. Bi kuşkanî bi rezaletî bi paleyê bi çolê bi beriyê bi heya zûro çûm. Erê min emir derbas kirî bê hewî. Emrê min ev e. Berê tedî secandin tune. Ana ka dibinî du roka dibînî secilî. Ana secandin tune. Ya dê di vî emrî de wek got te ji min got emrê min dora 95 salek em teqrîbî em bêjin. Ev salê emrê te te çilo derbas kir biçûkaniya te heta roja îro palehî bû bêrî bû xwedîkirina pes bû. Ana 20 bazariya ser vî girê xerab çêgir çorbasan pîrka te palê kirê qevl û şer û dehs û qeynakana qeynak li kumanê. Paleyê dikir heca dûr û çûbûn paleyê me dikir dehs û qeynaxa min şelê kirî min paleyê kirî min şixire çê kirî min dewbêrî kirî min berî kirî min giş pîrka tevak ber te min kir min û cemre talî îsal du sal min erd girtî ez ya sîvka min sîvik zû çî bûyî ez çûm xwedê ez çûm min Qamişlo ez çûm Eyşa ez çûm Dirbêsî gotî sîvka te yadê sîvik zuha bûyî te dî wek me re peşerî nake û gobeka. Ew ku wek dibê zuha bûyî. Îja law bê niftin. Xwe tu ji vî gundî yan tu bûka vî gundî? Na îsal 60 belkî 70 salê min hatim vî gundî. Ana xulamet zarokê me ne yek zewicî walî walî Hemed Seîd. Ev ha zewicî yek çû Tirkî ve xaniyê wî. Ew zewicî ez bîn 60 70 salê min qediya ez hatim vî gundî. Belê tu li kîjan gundî bûyî? Belkî berê min Çolbasan bû. Çolbasanê mala Xelo. Simîlî bal ber bal çorbazan tê dora sêgirtê dîtî berê em li wir bûn. Me kûçkaniya xelkê dikir. Erdê wan dajot melê bayî diçe wisa me re dikir kûçkaniya xelkê dikir cot motkê wan dikir em berê li wir bûn. Îja tilakên me zewicî me hatin vir. Îja ji vê derê va wisa çend salê 70 80 salê zarokê me heftê qediyayê ez hatim vî gundî. Hevjînê te mervê te bû yan xerîb bû? Bana xerîb bû. Xerîb bû. Em xerîb bûn berê çorbazan bûn xerîb û nisîbê min hat zêde pîrekay miribû 12 sal ez hatim îcar elhemdulillah xulamê te be sê keçikê min çêbû û sê lawik çêbû şikir ji Xwedê re eva ka hîna qîz ew di nava vala de ye ew keçik loma em jê re got em hatin vê gundî merivê me bû xerîb bûn ew xerîb bûn em em eslê min şûr tazî ji Xirbe Cimo ji Ebdo Selamê yê em şûr tazî me û bana Ew me edlê wan Omerî ne cî gune û ê me edlê me şûr tehsîn. Yadê danûstendina we dan derê gundê çawa ye? Meselen tu cîranê xwe wana bûn berê çawa bûn? Ehlê gund berê çawa bû? Xweşbûna berê hebû? Xweşbûna berê hebû. Îro karekî me hebû me îro mêndera xwe min ê du keçik banyaya. Berê qedr û qîmet hebû. Te qedê min digirt. Keçika wiha ba min ê got hadê hadê halê me kayê bikişîn. Kayê bikişînî kayê suxrakê bike kar qer û qîmetê berê ne wek yana bû. Ê yana kar ro bi ro hema diqedînin. Bê er bera kes devê deriyê me nebîn em qenciyê û kesî nekin. Ê berê baş bûn, cîranî baş bûn, hevalî baş bûn, tu war wan qestiya çi digot ser çava. Ê ana ne wek ana kayê rihê min. Ana berê ne wek hevdu bavê min. Erê le. Yadê em bêvîn ku Xwedê sihetek baş û te her tim bi selamet be. Xwedê îmanê bide heyrana lawkê xwe be. Xwedê bi te re be, Xwedê xêra we qebûl bike. Heyrana lawkê xwe be. Em îro gelekî kêfxweş bûn ku me te dît, em hatin te rûniştin. Gelekî spas Sala xwe ser çav ara ez jî dergî kedî destê hevara dinya jî xweş bûyî. Dinya xweş bûyî qedir qîmet çi tiştî hev heval dikin. Cara bêla Xwedê werib. Xwedê rêberî we be. Axir hûn umet vegerandin, xel vegerandin, xel mitih kirine, derzê din di xelkê der nav xelkê de. Eva keçika min sibê der êvarî tê. Merheba xalo. Ser çavê malo sara ya. Xalo navê te bi xêr? Navê me Adil Temoyê ez ji gundê Xasê me. Gelekî bi xêr. Xalê Adil. Xalê Adil ji xwe em dibînin ku tu li gundê Xasê yî. Ew bi xwe tu li Xasê çê bûyî yan na tu ji Xasê yî? Li Xasê çê bûm e. Emrê te? Emrê min 50 sal va çê bû. Xalo di vî 50 salê ku derbas bû ji emrê te li vî gundî de te rojê xwe çilo derbas dikir? Ya bo rojê me bi zaroktiya me xwendin bû. Piştî wê em gihaştin ca me kar kir. Taban piştî em xwendinê feşilîn me dest kar ji xwe kir. Kar bê kar nabe yanî. Ak avdan wek tu bêjî yanî karê ziraî. Me piştî wê me dest bi heywana kir, bê û şirawan, firotina wan. Xwedî an em xwedî dikin, heywanet em xwedî dikin, pez xwedî dikin, mirxa xwedî dikin, em vî karî dikin. Ana meîşeta we yanî dema hazir de li ser xwedîkirina pez heywan. Ana pez û ziraet. Yanî xwedîkirina heywana jî yan em bêjin kuleka di gund de çawa yê gelo pere jê tê ya nayê esar çawa ne cih buhayî ne buhayî êm. Me dixwest Dikelif van her du salê mehel bi ser me dihat bê cefaf yanî dikelife gelekî dikelife ji ji heqê heywan bêtir dikelife. Îja em jî elimî nivîkarî em nikarin terka wî jî bikin. Wek hêwayetekê mereqekê ji me re yî em nikarin terk bikin. Karekî hir xweş e yanî kes emra li me re nake karê mala me re yî. Me re ji xwe re pê sebeb meîşet pê dibe. Xweş bû wan salê xêr çêdibû fêda wê di qat bû yanî gelekî xweş bû. Li kêleka xwedîkirina pez xalo mesela em bêjin erdê te tune ye hûn avdanê nakin çandiniyê hûn nakin. Walla hene birayê min ji xwe re îcar dikin ji xwe lê seqî wan ê milkê bavê min ser dolime keyî ew jî ne milk e wedeliyet jê re dibêjin belkî wî nizan wedeliyet çi yî jî ha hûn zanin yanî ê mela kê berê ê mixtar pê neherin hîna. Û hinek entîfa heye ew jî li beriyê yî dor 400 dolimekî yî. Ew jî tedî cefaf tên ne yanî baran ne pir bin nayê ew jî nayê. Apo ciwanê gund çi karî dikin mesela xortê gund? Xortê gund hinek dixwînin ê xwendinê hene ê ê şixul hene derin ji xwe re kar dikin ê derdikevin ji derva welê derin çola dikevin ew jî Ji bo kar û ji bo yanî her hinek esbabnî wan hene. A. Ê xwedê hinek eskeriya xwe dikin, hinek yanî her her kes û li gor mebadiyê xwe û qenaetê xwe kar dikin. Xalo di gundê Xasê de jî wego me nas kir ji xelkê gund jî ku Ereb û Kurd tê de ne. Em dixwazin ku tu ji me re hebkî qala vê yekê bike. Kurd û Ereb ji berê tê de ne, ji kevn de, ji bav û kala tê de ne. Elaqetê wan gelekî xweş in yanî hetanî tu belkî tu li cem hev xwedê rûdinên tu wan ji hev nas nake veya Kurd ya Ereb. Gelekî wek bûn wek malekî yanî elaqet gelekî xweş bûn. Xalo di wacîbata di danûstendina we bi hev dûr çi ye? Gelekî xweş. Tu xwediyê malê û tu ê gundî ji hev nas nake. Giş bi hev re xizmetê dikin. Ê weke dawetekî, weke Ebed a. Giş muşarekê dikin bi hev re. A. Elaqet gelekî xweş in. Mesela îctîmaî li cem me gund gelekî xweş in. Xalo me bîst ku destpêkê yan ewweliya ku gund hat avakirin xiristiyan tê de bûn, mesîhî tê de bûn. Mesîhî hebûn, dibêjin hebûn bes me bi xwe wan nedî. Bav û kalê me wan dîtin û bi hev re belkî eyşên jî bes me bi xwe wan nedî. Ew hecirîn ka esbabê wan çi bû em nizanin. Ji ber çi reviyan, ji ber çi koçber bûn em veya nizanin. İlim hetmen zilmek belkî ser wan hebû jî. Ka sebeb çi bûye ew ji xwe qîma xwe çûn Amerîka ka çawa çûn em nizanin. Heta riya îro nehatine. A. Xalo malê di gund hejmara wan çiqas heye ededê wan teqrîben? Walla gund ez dibêm qey sedî heyanî 115 20 mal hene. Xalo em gelekî kêfxweş bûn ku îro em li kêleka te rûniştin. Me dixwest ku em çîroka te jî nas bikin. Gelekî spas ji bo te. Ser çavê me an û selam. Merhaba. Ser çavê min çi xêr. Em dikarin navê te nas bikin? Navê min Zibêr. Gelekî bi xêr birayê Zibêr. Birayê Zibêr ji xwe em dixwazin vê pirsê jî bikin dikana ki li dû me ye ev xwe dikana çi ye em dixwazin ti hebkî ji me re şîrove bikin. Ev dikan dikara teslîha mîtora ye. Dorê dûlab. Ji xwe ev karê teslîha mîtora te ji kê girt? Tu li cem kê elim bî? Ez û pismamekî xwe ji Ezîziyê me bi re kar dikir. Û li ku de kar dikir? Li Ezîziyê. Û li Ezîziyê kar dikir. Ji bêlî ev dikana teslîha mîtora we got anî ser ziman. Ji bêlî wê tu dikarê wekî dêtir dikî yan na? Berî teslîha mîtora dikana hat bê mewadê xîzayê cê mabû. Piştiyê min kir qurbana mîtora. Ana tê tu tê di wezîfa de kar dikê, erdê te heye, xwedîkirina pez. Karîn wekî dîtir ji bêlî ve ya tu çi karî dikî? Wezîfe te sal û heft mehê min wezîfê min vê saziyê de vê rêberiya xweser Tirbên dirim dewamê xwe dikir. Ji xwe me dixwest ku em temenê te jî nas bikin, emrê te jî nas bikin. Emrê te çend sal e? Emrê min 43 sal. Emir giş be. Bira hêja di van 43 salên ku te derbas kir di jiyana xwe de ji xwe tu ji gund derketî yan na tu carî? Tu li gund mayî di van 43 sala yan tu derketî wekî dî te meselen bêjin mîna Şamê, Helebê, Humsê digeriyayî yan tu tenê di gund ma di van 43 sala? Na derketim Şamê şixulê di heyva şixulîm û 2016 jî ez çûm Başûrê Kurdistanê salekê mam ez vegeriyam. Di van salên ku te li gund diqedand, te çi kar dikir li gund, zaroktiya te çawa bû di gundê? Min dixwest ku em bêjin. Zaroktiya min xwend, xwendina min heta şahada niha min derxistîm dewjegeriya 93 de û şivantî hebû ji min, pez hebû xwedîkirin ji min. Cotkarî hebû, avdan me dikir, pembo bû, ginim bû. Jê pê 2006 de ev karê tezîhamtora min dest pê kir, dest pê kir. Gelekî spas ji bo te û min ji te dibê quwet be ji bo hemû karê te. Spas bo we jî kêfxweş. Merheba apo. Ahlen ve sahlen serçavê. Apo em dikarin navê te nas bikin? Abdulbaqî Hacî Dawud Elî Temo. Serçavê min apo. Apo me dixwest ku em ji xwe em îro bûn mêvanê we li gundê Xasê sax wê gelkî bi xêr. Ca em dixwazin ku em çîroka vî gundî ji te nas bikin. Ew bi xwe tu li Xasê çêbûyî yan bavê te hatî Xasê? Bavê min hatî Xasê. Ev yek berî çend sala çêbû? Tirkî bû. Kalkê min Tirkî bû, li Herf Şiddat bû. Gundê Remakayê li wê derê hat Rihaniyê, ew Rihaniya ye û bavê min hat vir. Ev yek berî çend sala bû? Tê bîra te teqrîbî yanî 60 sal, 70 sal bûyî? Apo meselen hûn li vê de di vî gundî de çend eşîr di gund heye? Weko ez dizanim hejmara malê gund gelekî baş e. Eşîr wela gelek in. Gelek. Teqrîben hema çend heba ji me re bijimêr? Remmakan e û binê Seb'an e û Necaran e û Keçlanan e û Herban e. û begar tecibel hene li vir ebayawî ne skêrata ne yanî gelek eşîr di gund de hene. Apo çend dolim erd teqrîben di vî gundî de heye çend bîrê avî tê de hene? Bîrê avî wela bîrê avî gelek in yax. Teqrîben yanî ededekî. Ka ededekî çiqa bîr in. Bîr bîr gelek in. 15 bîr de dikevin. 15 Îmara Ibrahîm yek du sê çar wir jî di du. Çend donim erd? Erd gelek xas û xerabkort 13,000 donim. 13,000 donim. Giş ê muxtar îca qismek çûyî întîfa ji xelkê re çûyî û qismek destê felaha de yî. 4000 donim destê felahê gundê yê wat Eliyet û ê wan jî destê wan de tiştê mayî ez dibim dora 3000 4000 donim heye. Saeta te xweş be apo. Te îro mêvantiya me erê kir. Gelekî spas ji bo te. Sala. Temaşevanê me li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me. Ji xwe îro em mêvanê gundê Xasê bûn ku ew gundek li başûrê navenda navçeya Dirbêsiyê dikeve derdora 20 kîlometre. Gundekî merd bi xelkê xwe, dewlemend bi dîroka xwe û bi olên di hundirê wê de her wiha bi eşîreyên di hundirê wê de. Ev gund bi xwe hatiye avakirin derdora sala 1900 î jî hatiye avakirin ku zêdetirî salekî vî sed saliyê vî gundî hatiye avakirin. Her wiha ji wan eşîreyên di hundirê vî gundî de jî Remaka, Benî Seb'a, Hebiz Binî û eşîreyên wekî dîtir ku di hundirê vî gundî jî di cihê xwe digirtin. Em gelekî kêfxweş bûn ku me xelkê vî gundî jî nas kir. Em bêvînin jî ku hûn jî gelekî kêfxweş bibin bi dîtina vê xelekê jî. Li vê dem xatirê xwe ji we dixwazin li bendî me bin hefteyeke din bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Ta wê kêliyê hûn her şad û bextewar bin.